Dema we xweş ve bîner û temaşevanên hêja. Dîsa dîsa wek caran em bi hev re ne. Dîsa jî wek caran bi hêviya ku em bikaribin dîmenekê pêşkêşî we bikin, nîgar bikin, li pey xwe bihêlin, em bikaribin dîsa jî wek caran parçeyeke ewş biguvêşin û bi ser zeviyên çand, wêje, ziman, xeyal, nîgaşa kurdan de biguvêşin û di di serê her tiştî de beriya ku em dest bi vê melavaniyê û gernameyê bikin ji xwe mêvanê min mamoste Zekeriya Efrîn tu bi xêr hatî ser sera ser çavan. Spas dikim pir kêfxweş im îro bûm mîvanê bernama we yî xweş û bedew û spas ji bo Çira TV. Spas ji bo hatina te jî û bi hêviya ku em bikaribin wisa dilê xwe ji hev dûr vekin û bikaribin çend gotina ji hev dûr re bibêjin. Ji xwe her gav jî wek me pêşgotinê jî got li bin sîwaneya çand û wêje û xeyal û afirandin û dahênana Kurdan. Car caran hinek hest tên guhertin. Car caran mirov li vî cihî û li wî cihî tevlihevî çêdibe. Car caran wexta ku em bêjin pirsa cografyayê tê ya dîrokê tê ya xeyalê tê ya afirandinê tê hinek velerizîn çêdibe. Hinek tişt di bîrê de diteqin, hinek tişt hatibûn jibîrkirin ji nû ve divejin û hewl didin dîsa mirovan zeft bikin. Yanî aniha ji bo ku ez pir dirêj nekim ez ê di navbera behremendiyan de mesela pirsek wisa bê kirin. Helbest nivîsandin, muzîk jenî, belgefilm çêkirin, klîp çêkirin. Yanî çîrokên vîdyo û sûret û resm û xeyal û ev çi. Di vir de meriv çawa xwe dikare zeft bike û di nav van behremendiyan de tev bigere? Belê, rastî jî pirsekî gelkî berfireh e, pir girîng e jî rastî. Em Kurd yanî civaka me rastî wilo ye, em gelek kara bi hev re dikin. Yanî em negihîştine wê astê ku em di alî pêşe pêşehî de, di alî îxtîsas de her çendî ku astek çêbiye kar çêbiye berhem alî pisporiyê de her çendî ku karek berhem hene întacekî baş heye lê dîsa lawazî wê tê derkevin. Ji ber ku em li gor zagonê herin, li gor pîvanê wêje û vê karê ku hate aniye ziman tev bigerin, divê ku di cîkî de tu pispor bî û tiştê de jî tu pê re hembêz bikî. Eva pir girîng e. Ez nebêjim çi. Muzîk, belgefilm, klîp, derhênerî, helbest, peyv evane tev ji malekê ne. Huner. Ji hewşekê ne. Ji hunerê ne. Derbirîn. Belê. Êş û kul û derd û azar vana tev hembêz dike. Dema ku însan di di mijarekî de pispor be, em ê ji wek mînak em karekî derhênerî belgefilma dikin. Ev belgefilm çi jê re pêwîst e? Dîmenekî zindî jê re pêwîst e. Dîmenekî ku kesî belav nekiribe, dîmenekî ku ew bûyer, ew êş ku tê de hatî çêbiye, tê de jiyan kirin, tu wê bidî temaşevana an bi civakê bidî naskirin. Ev dîmen bê muzîk ew ê çawa bandorekî baş bike? Nabe. Divê ku ew muzîk jî wê kul û wê derdê wê bûyera ku tê de jiye tu gor wê çêkî bidî ber hev. Ev du temam bike. Ev du temam bike. Pêva girêdayî yani berî ku tu vê bikî divê ku tu binivîsînî xeyalê xwe de amade bikî tu pêlansaziya wî deynî em ê çi bikin em ê çi nekin û pêva girêdayî mijarên teknîkî û xiracirên vê gelek gelek hene û hevdu temam dikin. Wexta ku em vana hemî bînin ber hevdu çi derdikeve? Behreyekî xweş, berhemekî xweş, tiştekî ku dilê me xweşî ya jî tiştekî tu xeyal jê re kiriye tu derdixînî meydanê. Lê eger em yekî ji vana ji hevdu qut bikin karê mirov kêm dibîne. Faktorin, hokerin. Belê. Awamilî avakirina dîmenîn. Belê. Lê tişta ku min dixwest di beriya ku ez ji bîra bikim. Tişta ku min dixwest ez vê meseleyê zeft bikim. Li gorî ezmûn, tecrübe, danûstendin, hewldan, nivîsandin, çêkirin, cografya yanî ji bo ku mirov helbestekê li Cezîrê binivîsîn û helbestekê li Efrînê binivîsîn. Û helbestekê li Amedê û Mehabatê binivîsîn. Wek nimûne yanî wek cografya yanî heta kîjan radeyê dikare hazir be ew xweza û ew bandor û ew zaroktî û ew civat û elmuhim bi giştî cografyan bêjim. Belê. Berî her tiştî rêz ji bo helbestvanê me Ehmedê Huseynî rastî jî em çiqas bêjin em nikarin bigihînin wê asta ku di helbestê de rastî jî ew peyvên ku hûn dihûnin û tînin ser hevdû. Lê ez dikarim bi kurtî bêjim erdnîgarî bandorekî pir mezin însan dike. Carna darek bandorekî dike û carna simbilekî genim ew çiqlêk û pêva yan jî teyrekî biçûk li bin wê simbilê genimekî biçûk dixe bandor li ser însan dike. Bêguman dema ku em vegerin coğrafiya Efrînê, erdnîgariya wê, çiya, gelî, newal, kanî, av û tevî wê ev dara zeytûnê yanî bi hêvî dide însana. Yanî bi xwe dîmenekî ji ji hunerê ye, ji muzîkê ye, ji peyvê ye. Dibîne ew kesên ku karibe jê fêm bike û bihûne û xweş wê xweşik bîne bi bi pênûsekî baş bi gotinên xweş berhev bike ya bike stranek ya bike belgefilmek yan bike klîbek yanî karibe tiştekî li hev dibîne. Heta bike bexçeyekî zeytûna jî hunerek mezin e. Belê, belê. Yani di wê erdê di wan zeviyan de. Ev yek tiştek dî jî heye. Ciyê ku mirov lê mezin bûye bandorekê wê jî heye. Dibe ku na ew ew kesê ku li li Şengalê dijî li gor ciyê ku hey û tiştê ku li pê çavê wî tiştekî cuda Rabûn rûniştin, danûstendin, adet. Belê tiştekî pir cuda dide. Ne wekî yekî ku li Cezîrê di nava wekî dibêjin zeviyên genim de di nava simbila de deşt û toz û laliyekî toz û çûndin û hatin bê baranî û ev jî bandorekî dîtir dike. Lê her coğrafiyek tahmekî wî cuda heye. Erê ne wekî hevdê tahmê wan lê rengekî xweşik Di berhema de Zekeriya Mero dikare vê meseleyê zeft bike. Mesela filan keso çayî, filan keso deştî li gorî derbirînê û xeyalê û dikare eger mesela behsa navçeya neke ha. Yani mero dikare wisa di riya xwendinê re, di riya temaşekirinê re. Bêguman. Di riya çêjwergirtinê re. Ewa sedî sed. Sedî sed e. Na nivîs çi ye? Dîmen e. Peyv çi ye? Dîmen e. Ew peyvê ku dîmen tê tune bit mirov nikane yanî 100% mirov bibe tiştekî rasteqîne ye. Yanî mirov nikane bêje wela ev li filan cihê ye. Lê bo ew kesê ku wexta ku binivîsîne dîmenê xurtê dihebin tu dikanî mirov dikane welo ferq bike ku ev ji filan çiyayê ye yan ji filan deştê ye yan ji filan bajarê ye. Beriya ku dema ku dîmen biborîn. Dema ku dîmen lawaz bin mirov rastî jî mirov ê çi navî lê ke şêlû dibe. Yani şêlo dibe mirov zeft nake. Zeft nake. Tu bêje ajib simbile an zeytûne an tutinê mûşe ye an mehabat e an ciyek diye. Belê. Eva jî hinek jî pisporiya însan tê tenî pirsek destpêkê te got ji pisporiya însan tê. Divê ku însan di van xalina de hinekî jêhatî be, hatî de kûr bike, baş bixwîne, astekî wan dîrokî hebe, astekî wan çandî hebe, astekî wan hunerî hebe, heta karibe ku tiştek em tînin ziman bi rengekî xweşik bide civakê. Zarokek bixwîne wê jê fêm ke çi ye, kalemêrek guhdar bike ew ê zanibe ev çi ye, ew ê sûdekê jê werbigire. Ew meselak heye jê dibê terazî, balans. Bi erebî dibê tewazin. Yanî ew ew kêlîka a ku mirov wê tewazinê, wê balansê zeft bike. Ne? Em bibêjin duê kêlîk hene di jiyanê de. Ew ciyê ku tu behs dike û ciyê aniha tu behs dike lê tu ne lê yî. Çawa mirov bikaribe xwe biparêz, wê balansê biparêz û zift bike û têk neçe. Digel ku mesela gelek têk diçin. Baweriya te diha. Girêdan pir girîng e. Dema ku tu ciyekî qut bibî terazû namîne rastî jî. Yani hevsengî namîne. Pir zehmet dibe. Tiştekî ku di xewn û xeyalê xwe de tu nehêlî, tu pê nefikirî dîsa namîne. Yani eger eger tu bixwazî binivîsînî jî ew ê tiştekî xeyalî derkeve. Tiştekî wilo ne ji waqia. Tiştekî wilo yani tu dûrî wê ye. Tu dûrî wê dîmenê ye. Dema ku tu rojana bijî, tu pê rabî, pê bifikirî û di xeyalê te de be, ez bawer dikim ew ê karibe hevsengiyê çêke. Ana tiştekî wisa meselen bibêjin carê yek bi reza xwe, bi vîna xwe, bi îrada xwe koçber dibe dire bajarekî din, dire cihekî din. Yanî ji bo rewşek bes bi vê şêwazê ji Efrîn derketinê. Yanî giraniya wê di vê kêlîkê de ye. Ez nebînim jî nayê ziman. Ne? Gelkî zehmet e. Gelkî. Li cihekî ku te temen daye, li cihekî ku te hemû tiştên te yê jiyanî te pêşkêşî kiriye, cihekî ku darê rehên xwe di axê de zeft kiriye. Ew dar zû zû nikare tu ji axê derxînî. Heta te bi zorê jê derxînin jî lê bermahiyên wê dimîne. Ew ê kîjan rojê be ew damarên ku mane ew ê şîn bibe. Ew ê dîsa bibe dar. Lê di vir de çi heye? Zeman derbas dibe, dem derbas dibe. Rê însan Şopa demê li ser însanan. Ser însan derbas dibe. Zehmetî herî mezin di vir de ye. Lê ew hêvî ye, ew yanî xala vegerê ye jî. Ne bes ew tenê. Lê derketina Efrînê rastî jî gelkî gelkî zehmet e. Em nebêjim çi. Wek hemû bajarê Kurdistanê. Em Kurd li hemû bajaran penaber bûne. Ji cihê xwe derketine hatine cihekî dî, bajarekî dî Kurdistanî. Em nebêjim çi. Muadela koçberiyê. Tiştekî zehmet e nekî. Ew muadela yani tiştekî di xewn û xalê te de derbas nebûye û çêbû. Û ne bi destê te çêbû. Yani bi te dan kirin. Tu bi zor zehmetî derxistin. Helbest dikare wan kêlîka zeft bike di baweriya te de. Yani ne a me yani yan a Efrînê tenê bi giştî a însanê Kurdî ku Bi darê zorê koçber dibû de ji welatê xwe û coxrafiya xwe û erdnîgariya xwe û xewna xwe û zaroktiya xwe û bîranînê xwe û bîrdanka xwe û yanî bi giştî tiştekî wisa heye ku peyvek zeft bike bibêje. Ne dûr e. Ne dûr e. Helbest gelek tiştan zeft dike. Ew helbestê ku têr wate be rastî jî û ji tiştekî hebûnê were çêkirin. Tiştekî ku te dî, tu pê rabû, tu pê re meşî. Dema ku tu wan bidî ber hevdu, yanî ci û dem û cihê ku tu jê derketî, cihê ku hatî guhartin. Tu bidî ber hevdu, ez bawer dikim gerek helbest bibe bersivek jê re, ne bes helbest tenê, heta çîrok jî. Carna wilo bi te çêbî mesela te gotî yanî ji derdora re. Ku bi xwedê ev dîmeneya ne a helbestê ye, ev divê belgefîlmek be, ev divê klîpek be, ev ev nabe, bi helbestê der nabire. Helbestên hene derbirîne, lê hin bûyer hene, bûyer ji bûyerê tên cudakirin nekî. Wê rojê çalakiyekî li navenda Hererekê hevgirtin rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê li dar ket. Behsa gelek kesayetên ku şop li şûn xwe hiştine. Ku guhartinek di çandê de, di muzîkê de, di erdnîgariyê de heta çêkirine. Di xwezayê de çêkirine, dewlemend kirine. Rastî jî yanî wilo ew da min, min got evana dibe belgefilm. Em wek mînak me got Adîk. Adîk kesekî tembûrvan e lê dîrokek e. Zakîra Efrînê. Zakîra ye. Gotin Cemîr Horo. Beytaz, Hesnazê, Bavê Selah û her wiha bi sedan wekî wan ku rastî jî cihê xwe tu dema tu gudar wan dikî tu dizanî ev çandekî ji bajarekî Kurdistanî wek Efrînê tîne ziman. Wexta ku ev nîqaş ku hat kirin min yekser di mîjê xwe de çi çêkirin? Yani senaryo çêkir û yani em dikarin berî ku ev Efrîn hatibe dagirkirin yani wek dîrokekî van kesayetna alî wê çandî, alî wê hunerî heta alî wê civakî em îro lemhakî dîrokî bidin wan kurt kurte dîrokî bînin ziman di nîvî de em ê bûyerê berî dagirkirinê ku bajarekî sedî 99 ez bêjim belkî 100% hinek bêjin menekî yani mezin kir lê 99% ji bajarên Kurdistanê Efrîn welu zelal mabû, Kurd mabûn. Di êl di Efrîn de hebûn û her du êl Ereb bûn, Emîrat û Bûbene. Ewana eger di civata de ji te re negotane ez Ereb im, te nizanî Ereb e. Yani di nava wê çandê de çanda Cemîl Horo, Beytaz û Hesnazê û ê wekî wan gelek Elîkopê heliyan e. Ev yek mirov ku em ê vê jî mirov bînin ziman. Ew li dawî jî yani berî dagirkirinê û piştî dagirkirinê ev çand hat parastin nehat parastin. Ev nifş pêva girêdayî ma pêva girêdayî. Yani rastî jî tiştekî pir xweş yani me kar bê çêkin bînin ziman li gor derfet û ku çê bibin em hewl didin ku tiştek wilo bînin ziman. Lê berî vê bi du sala dîsa me wilo belgefilmek wilo bi navê Efrînê Evînê gelek kes tê de ciyê xwe girtibûn. Yani ji helbestê Ezîz Xemcivîn bû. İbrahîmê Keyfo tê de cî girtibû. Gara Saskar û hunermendên navdar tê de cî girtibûn. Bandorekî rastî pir mezin kir. Yani Efrîn çi ye û çima Evîn? Yani têkilî van her du bi hev re çi ye? Ma vana piranî bi xwezayê ve girê da, bi nişteciyê me ve girê da, bi welatparêzî ve girê da, bi ziman ve girê da. Tedî zimanê Efrîn hinekî taybet e. Herêmî ye, lê piçekî taybet e. Di encam de me çi da? Yani miletekî ku bi ax ve girêdayî, bi çand ve girêdayî, tu çiqas ji cihê wî dûr xînî, pir zehmet e ku tu wan bihelînî, ku nemînî. Pirsek din, em bibêjin me behsa bersivê, bersivdayîna helbestê dikare têrê bike kêlîka koçberî û xatirxwestin û yanî wek vê digo çi digo berê xwe nizam da ku pişta xwe da qederê û bayê felekê û yanî di wan kêlîka de. Ji boyî me got erdnîgariyê û bîrdankê û û û lê em ê bên hinekî meselê yanî hinekî çawa tengtir bikin. Ji bo hestên mirovan yên takekesane, ji bo êşa mirovan ya takekesane, ji bo bêrîkirina mirovan dîsa ya takekesane. Dikare hinekî vehesîne, dikare hinekî mirov yanî bêhna mirov fireh bike helbest ha. Dikare wê wê erkê wê wezîfê. Helbest dikare. Derman. Helbest dikare rastî jî. Helbest te bes çend peyvên tu bînî ber hevdu binivîsînî. Em bikevin wateyê helbestê helbest yani pir cara belgefilm ji helbestê çêbûye. Pir cara stranê herî mezin orkestra ji helbestê çêbûye. Lê helbest dikane wî bîne ziman. Yani ez bêjim wek mînak min nivîsandin ser xeyalekê pir cuda dide. Û di alî ve hesiyê de rastî jî mirov vedihese. Yani ew kul û ew derdê hundirî te tewir û komî ser hev kiriye, tu bi wan peyvna derdixînî. Û ji wê zêdetir dema ku tu ciyekî dixwînî ya jî dikî stranek ya jî tu belav dikî, mirov bê min piçekî dilê xwe rehet kir. Yani hinekî tiştê min dixwest min derxist. Lê ne lê têrê nekirê lê ez hewl didim ku di riya helbestê re yani helbestên bi rengane karibim hîn zêdetir xwe vehesînim û kesê ku gudar bike jî hîn zêdetir bi min re vehesîn. Yani wek ku şexs erê zehmet e gelekî zehmet e. Yani cara mirov bi seda helbesta binivîsîne jî û darekê zeytûnê were bîra te dibînî ya têrê nekir ka yek din binivîsînim. Ev peyv lawaz bû, peyvek ji wê xurtir ez bînim, peyvek ji wê zengîtir bînim. Yan jî ez ez ji kesên ku ji xwe zanatir bipirsim. Ka em ev vê peyvê şûna vê min çi deynin. Em karin çawa karibin bersivekî bidinê ku ez vehesêm û tu jî vehesê û yê derdor min jî vehesên. Evana rastî jî bandorekî mezin dikin. Di vê yanî meseleyê de zan tişkî di cî heye. Esas xwe yek ji wan wateyên ku yanî helbestê pênase dibêjin ne tenê yê ku dinivîsîne yê ku dixwînî jî dibêjî pêwist e bigihêje astekê yê xwendevanê helbestê ha taybet bigihêje astekê ku di vê kêlîkê de wisa ew asta wî wisa jêr dibêje ha di vê kêlîkê de hest dike ku vehesîna wî ya rih ya derûn tenê di riya xwendina helbesteke xweş de tê. Yanî ne tenê êk dinivîsîn rehet dibe û vedihese. Divê asasê xwe yanî her wisa û ew ê ku xwendevan divê bigihêje astekê ku wisa bifikire. Erê ew ê ku dixwîne bikeve ciya min, cihê min yanî. Erê yanî em bêjin hema ne hew nû ket û ber tê xwend helbestê dixwîn û temam dibe şixul bê na dibê ne wilo divê. Ji bo pîvanê, ji bo em bêjin zeftkirina asta wê helbestê divê vehesîneke di hundir de peyda bike. Belê. Bê ku binavê ku dixwîne dema ku dîmenê ku ew dixwaze tê de nebîne venehesê tê de. Dema ew helbest ji dil de nehatibe nivîsandin, ji bi girêdan nehatibe nivîsandin, tê de venehesê. Astekî bajê de lazim e yek. Ne bes ew ê ku dixwîne vedihesê, ew ê ku dibîne ku helbestê wî tê xwendin ew jî zêdetir vedihesê. Vana yani van wek hema girêdayê rastî jî ji hev nayê qutkirin. Dê eme wek ku em Efrînî piranî helbestê me xwezayê va girêdayî ne. Belkî xwezayê tesîr ser me kiriye. Her çendî va dawiyê ku piştî ku hat dagirkirin çete derbasî bûnê. Her çendî ku rengê xwe guhart lê rastî jî em em ku va vedigerîn me di ku de dîmsan em me kijan peyv li hev danî em me nikarê xwe ji xwezayê qut kira. Me nikarê xwe ji darê qut kira. Me nikarê xwe ji wê axê qut kira. Her em vedigerîn wê derê. Û me jî vehesiyê xwe di wira didît. Gelek helbestê ku ax tê de hebû, dar tê de hebû, xweşikbû tê de hebû, me xwe tê de didît. Wekû me dinivîsand, wekû min nivîsandiye yan wekû ê ku li hemberî min nivîsandiye. Eno ev helbest li ser min hatiye nivîsandin. Nebêjim çi vay jî hin tiştane bi zeman re çareser dibin. Hin hin tişt jî hene wek tu zanî wek gulekî ser dilê însan dimîne çareser nabin. Ji bo vê jî derketinê me de çend gotin hebûn mirov li hev dianîn. Dibêje tu birê ket min tu nedît. Çavan min şerm kir dilê min girî. Ew evîna neçû serî jiyan bê te gora tarî. Li ber guhê min dengê te yê xweş. Saz, saz dermanê kesê nexweş. Ez dimînim li bexta reş hêviyek dûr e yara rûkeş. Êdî ew yar, ew yar heta nan pê vê yarê ketine. Her çendî hêviyekê dûr e jî lê ew yar di xewna me de, di xeyalê me de, rabûnê me de, rûniştinê me de, di meşê me de, di çalakiyên me de, di karê me de ew yar wek xeyalekî bi destê me girtiye, em bi hev re daîmî dimeşin, em jî qut nebûne ji wê yarê. Her çendekî ku wek xeyalek e lê ev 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 bandorekî rastî jî li ser derûniya me kiriye. Em pir caran dibînin yan em bigirîn yan em bikenin. Em kêfxweş bibin yan em em aciz bibin. Êdî em gihîştin wê qenaatê wê baweriyê rastî jî bi êş û kul û derdan hin tişt çareser nabin. Di mes em hinekî wek min got jî em çawa bikin em wilo bibêjin. Ew tişta ku hat nivîsandin piştî dagirkirinê. Piştî dagirkirinê. Yanî dev ji me û pexşanê û bûyer nivîsandin û rûdaw nivîsandin û pirsa 58 roj berxwedan û. Em wiya deynin alîkî em bên mesela xeyalê û hest û hewldana zeftkirina dîmenê. Yanî niha Zekeriya Efrîn bi giştî ew çend helbestvanên me yên ku hene. Wisa be û heger pirsek wisa bê kirin gelo yanî tiştekî ji ber em nabên bejna êşê bilind û mezin û kûr bû. Lê yanî êşek gihişt. Rehê reh, rehê reh êşan. Carna jî her wisa dibêjin yanî bi ev bûyerên wisa giran wext lazim e heya gi der bibire heta gi xwe bibêje. Yanî wextek jêr lazim e hetanî ku wek mesela hevîr tirş e. Hetanî ku tirş bibe û bixemire û. Belê. Wisa ser piya jî em van bûyerên ewqasî êşbar bibêjin belkî ziyanê bigihînin bûyerê bi xwe. Rast, rast e wisa dîsa de. Lê heya kî înca radeyên bêjin tu bi xwe wexta tu wisa li dîmenê temaşa dike tu dibêje baş yanî me hinek tişt gotin. Tiştî wisa heye? Hin tişt hene demkî ne. Carna tu dî însan wilo germ dibe. Êşek bûyerek qewimiyet yekser hinek tişt bi te re çêdibin. Tu dibêjî ev nivîs çawa min re derket, ev peyv çawa derketin. Bes ew Di wê germê de. Di wê germê de. Ew peyv çawa derketin. Bi kur hîn germ e. Û ew gotinê ku derkevin jî wek way dibe ku germ bin. Lê dibe ku ne li hev bin. Dibe ku belav bin. Tu di wê bûyerê de tiştê di hundirê te de diqewime, tu dixwazî bi nivîsê, bi helbestê dibe, bi peyvê dibe, tu dixwazî derxînî. Yani dilê xwe rehet bikî. Lê dimîne demkî. Têrê nake. Dibe ku piştî şeş heyv an salek din tu bixwînî ya tu bêjî ewa min çi em çi nivîsandiye rastî ne di wê astê de ye. Birîn kûr e, bûyer mezin e, êşekî bê derman e. Min çi nivîsandiye? Dibe ez wî deynîm aliyekî. Dibe ku piştî salekê tu tiştekî binivîsînî pişekî nêzîk wê êşê be. Tu derdê wê êşê pişekî derman bikî. Lê dema ku bi sal sere derbas bibin rastî jî Sal û yek temen di du û guhartinê cih sê. Avana tev bandor ser însan dikin. Tu karibî dîmenekî çawa bidî. Dibe ku ew dîmenê ku berî vê bi çar pênc sal di xeyal dikir, dibe ku hinek dîmenê din jî bikevin nav. Ew dîmen tenê nemîne. Dibe ku ew dîmen feretir bû. Ji ber ku êş feretir bû. Ew êş rengek bû, ev êş rengek diyena. Bi tevlî êşek din bû. Êşa penaberiyê bû. Ya jî êşa derketina ji cihê te yê resen. Êvana tu mirov tev bîne ber hevdu pir dîmen derdikevin. Êdî li vir de pisporî dikane bî çawa bikî van hemû dîmenan bi rengekî xweşik bînî ziman. Û kesê ku bixwîne jî tu hesab jê re bikî. Ew ê kesê bixwîne eceb dikane vê dîmenê berî vê pênc sala, şeş sala, deh sala û dîmenê niha. Çawa karibe di naverê wan de nirinekî rasteqîn bide û ew helbest cihê xwe bigire rastî jî. Bibe malê vî miletî. Lê mixabin pir cara helbestê me wilo demkî mane û derbas bîne. Yani piştî sal sera derbas bibe tu zanî dikanê bixwînî. Em hewl didin ku em vê astê rastî jî derbas bikin. Yani ew tedî gelek caran ne tenê rexne lê gazina jî dikin ya ev çi hema li ser piya hûn ê Nivîsandiye derbas bûye. Hûn ê belav bikin û di wan Facebooka de û di wan toreya civakî de û elmuhim yanî tiştekî min nabêjin ne derdekî min ne kulek min ne hesretek min yanî tiliya xwe danayîn ser birînê mesele di wir de yanî dikare her kes binivîsîn her kes azad û serbest e lê zeftkirina wê Kêlîkê ew yanî di wê çarçeweyê de lê pirsa ku min dixwest ez bikim. Di warê yanî çimkî ev mesela belgefîlm û fîlm û yanî tiştekî ana di serdema me de û di wexta me de bandor û akam û tesîra xwe û yanî di Bi nisbetî Efrînê tiştekî wilo balkêş li ber dest heye ana çi li derve bi çi li hundir be. Ne ê Ewropiya ha. Ê me bi xwe. Yani em behsa sînemagera dikin û behsa rojnamevana dikin û em behsa gelek yani haletên ê ku bikaribin dîmena di riya kamîra re, di riya tewsîqê re, bi arşîvkirinê re yani. Gelek taybet taybet gelek sazî hene mesela en binpêkirin Mafê mirovan. Mafê mirovan. Guhertinên demografîk û evana temam. 5 sal çi diqewime, çi dibe. Dibe ku ne 100% bin, dibe ku gelek tişt veşartîne. Veşartîne û kes nagîniyê. Nahêlin kes bigîniyê. Taybetî dagirker nahêlin kes bigîniyê. Lê li gor çavkaniyên ku tên yani pir hindik êşa giştî tîne ziman. Çavkaniyek biçûk Tirkanî gelek tiştan jî derxîne. Em bêjin wek îro pîrejjinek revandin. Awa tê wateyê kişe revandin binpêkirin gelek. Îro darek zeytûnê qut kirin. A tê wateyê di zivistan de dar nehiştin. Û dema ku hin wêne û dîmen jî belav dibin ev tişt ev tişt tê diman. Lê yanî çalakvan gelek ser vê tiştê dixebitin û radikin ji bo Ewropiya ji bo maf, dadgeha mafê mirovan û kesên ku bi navê mirovan dixebitin enê ji bî ku vê yanî vê kul û derdê me bigînin wana ka binin ne bes însana xozayî tev xira kirine. Lê wek proje rastî jî ez yek şexs niha ez pê difikirim. Min merî vê jî anî ziman. Wek belgefilm çand ziman, muzîk. Di kesayetên ku çûne rehmetê wan e, kes ji wan nemane. Lê ew wan kesana berhemên wan, berhemê wan, dengê wan, muzîkê wan, tiştê ku yên ku Tirka ji xwe re birine gotî ê me ne, ê ku Ereba birine, ê ku Farisa birine, ê ku piranî belav bûne, em wan dixwazin belge bikin, komî ser hevdu bikin, hem peyv û hem muzîk hin hene bes muzîk tenê wek adîk tembûra xwe tenê ye. Muzîkê ku wî çêkirine û stranên ku gelîrî yên Efrînê bi taybet bi xwe ê ku çandê diparêze em wan na hewl didin komî ser hev bikin û me tiştek ku rastî jî me dest pê kirî em çend hevalê min in. Em dixwazin van tev di di filmekî de bînin ziman û tamam jî yani em hewl bidin wergerînin erebî jî û îngilîzî jî. Zekeriya yani di vê çarçeweyê de ji ber hinek kar hene karên hevbeş in. Karên kolektîv in. Hinek kar hene karê takekesane û şexsî ne. Yani tê guhertin li gorî ka ew kar çi ye. Lê eger pirsek wisa bê kirin yani li Qamişloyê yan jî em bibêjin li Cezîrê bi xwe. Em nabên were li Kobanê ya li Helebê ya li wilo li vir an halê hazir. Di navbera van rewşenbîrên me yên Efrînê têkilî çawa ye? Baweriya te de. Yanî wilo bes min dixwest wilo dîmenek em dan stendin, çûn, hatin, munaqeşe derbarî van kêşe û pirsgirêkan. Hinek belav e. Yani netîca rewşê û serencam e. Elinekî belav be. Tevî wê belavbûnê her kes di milê xwe de karekî dike. Hewldan. Hewldan karekî dike. Lê ev tenê ne bes e. Çima dibêjim belav? Yani belavbûn di kîjan wextê de yani ev filan saziya mafê mirovan de ev di di karê ragihandinê de ev karê muzîkê dike ev karê filan dike lê dema ku evana komî ser hev bin ew ê berhemekî pir baş were. Yani êşa me 5 sala 6 sala ew ê zeft bike. Ê bîne ziman. Em dîsa di vê alî de jî hewldan dike wilo didin. Ne bes Efrînî tenê. Rastî jî gelek rewşenbîrê me ku li Rojavayê Kurdistanê taybet li Qamişlo, li Hesekê, li Dîrikê destek dayîn yani wek karekî hevbeş yani ev êş ev kul ev derd ne ê me Efrîniya tenê ye. Yani hemû kesî ye. Divê ku hemû kes destekî pê bidin. Ê bêguman di wê alî de rêveberî jî texsîr nake, alîkarî didin, mecal, îmkan vedikin. Êdî mayê ku ev belavbûnê me, em herek lê ciyekî, em karin bikin berhemekî hevdogirtî wan wilo. Xwe me mebesta em her ji bo berhem afirandinê û hewldana. Yanî hinek tişt hene ê Efrîniyan in. Em çi bêjin vala yanî divê ew zeft bikin û derbibirin û me jî bi xwe re bi wê çandê bi wê bîrdankê dolmentir bikin. Mebest ew. Hinekî hûn bi xwe jî dizanin Efrînê di alî wê muzîkê û çandê de û het di alî nivîsandinê de hinekî cudayî herêmên meydî ê Kurdistanê ne û Efrîn jî cihê xwe û em ketiye rojavayî rojava cihekî hinekî dûrî aliyê din in. Di navberê wan de dijmin em ji hev de qut kirine, ji hev de dûr xistine. Lê di wê di wê koşeyekî tenê de zimanekî wan taybet çêbûye. Muzîkekî wan taybet çêbûye. Yanî niha tu li ku derê guhdar bikî dizanî ev yê filan ciyê ye. Ev muzîk ê Efrînê ye an ne yê Efrînê ye. Yekî ku were çend gotina pîşa te bike niha zimanê me hatiye guhertin. Na çend gotina pîşa te bikin tu zanibî tu bijî wala ev Efrînî ye. Yekser em çawa dikin em ditewînin. Dêkê min, bavkê min, helbestê min, muzîkê min. Vana tabii niha jî tekil bûye em em û vir û Henên û menên. Henên û menên. Lê Zekeriya min ê bipirsiya. Kurdî ne. Belê her sê Kurdî ne. Destpêk Kurdî bû yan? Di salê nodî de min hinek bi erebî dinivîsand. Erebî hebû? Hebû erebî. Him erebî jî heye min ez pir lê geriyam ku ez bînim di pirtûkê me dî jî hene. Yekî dî erebî jî heye. Ez li geriyam. Ez erebî nabînim li. Ez nizanim zaroka kirin ku derê. Min got bin ez ê herim û lê ev pirtûk ne min re ez ê çi bêjim jî nizanim. Li ku derê nizanim. Lê min got hûn ê ji min re derxînin. Yekî dijî Kurdî heye çîrok e. Ê dijî bi erebî ye. Lê piştî demek derbas bû min rastî jî def ji erebî berda. Ku zimanê min baştir e. Her çendî ez bi erebî binivîsînim, ez êş û kul û derdê welatê xwe bînim ziman, lê dikeve xizmetê wêje û çanda ereb. Her tîpekî erebî nakeve xizmetê min. Ere bi tîpê erebî binivîsînim Kurdistan, ew jî nakeve xizmetê min. Lê dema ku ez bi tîpê kurdî, resen, zelal, ciwan, xweşik binivîsînim, ev dibe mala kurda û pirtûkxana kurdî pê dewlemend dibe. Li ku çap bûn? Di du li başûrê Kurdistanê çap bûn. Li dibistana Sarya Baran û yek jî ev pêlên birîndar li başûrê Kurdistanê çap bûye. Ev lîlav ev jî li Silêmaniyê çap bû. Latînî ne. Çapxana Ronahî erê Ronahî û ew sê doz li vir Qamişlo çap bû. Şolê kî ve? Şilêr e. Çapxana Şilêr e. Li vir li Ev a dawî bû. Sê doz dawî ye. Li vir çabûn ez min dest berhemekî nû kiriye. Lê ez tê ta vilo lez nakim. Ji ber ku li pîşa min yek du belgefilmê hene ez ser dixebitim. Yek ji bo serê kaniyê rastî. Belgefilm. Yek ji bo serê kaniyê ye. Tenê serê kaniyê. Tenê serê kaniyê. Yani serê kaniyê Hinek îro navarok. Navarokê wê. Zelal bûyî tiştek. Erê hey me cem xwe zelal kir ez karim kurt bêjim. Yani hinek dîroka serê kaniyê. Berî ku bibê yani berî ku dagir bibe. Berî dagirkirinê. Çi bû? Rastî serê kaniyê jî çavkanî kaniya hunerê ye rastî jî. Û piştî ku dagir bû. Yani hinekî nêzîkî Efrînê ye. Lê pir cuda ye. Çanda wênek cuda ye, di alî ziman de cuda ye, di alî muzîkê de cuda ye. Lê di di vê projeyê me de me hinek tiştên taybet daniye. Em hewl didin navê wî jî bînin ser bînin ser hevde bikin ji xwe re barekî. Em derfeta komî ser hev dikin. Belgefilmê duyem te got di do. Ê din Efrînê ye. Efrîn e. Efrîn e lê ev vê carê taybet min got li ser ev çand û hunerê ye. Çand û hunerê dengbêj û tê de hene. Dengbêj tê de hene. Em bêjin çanda devikî. Ay devkî tê de ye. Çîrok tê de ye. Wêje tê de ye. Ez vê nikarim jê de tefasîlê bikaribim bêjim. Lê hewldanekî me heye ku em ji bo ku bê parastin. Bê parastin. Û kesin hene, kesayetin hene rastî jî bi devkî tişt gotine lê navê wan wenda bûne. Kes wan nas nake. Mesela nabêjin. Beytaz. Ma gelo Beytaz kî ye? Dibe ku adî keneka pê bîstibe. Divê divê mesela projên ay ku aniha li ber dest helbest li ku ye? Tişt heye? Di di belgefilmê de yanî di hinek ji wan bi rengê vê helbestî heye. Te nivîsandine? Min nivîsandine. Û piranî wê jî muzîk e û wêje ye û stran e. Lê em vê bi bi ew ê va ji ji demê qut nakin. Em pê va girê didin û ev li dervî Efrînê çêdibe. Em hinek vî jî pê va girê didin. Yani tiştek wilo dervî Efrînê çêbûye. Kesê ku tê de beşdar bibin jî bêguman kesên pispor in. Kesên yani xwedî tecrûbe ne, kanin tişta bêjin û kesên ku êş û kul û derd dîtine rastî jî. Van jî em hewl didin alî wê teknîkî çareser bikin niha. Bînin ser erdê bêguman bi alîkariya hevalên me ê li vir ên li Cezîre dimînin. Dibe ku şeş meha dibe ku salekê jî berxwe bide. Yani ne şertên û Efrînî bin. Ne şerta Efrînî bin. Em rastî jî em yekî ji taybetmendiya Efrînî heye. Hinek ev sînor vê sînorê derbas dike. Yani Kurdistanî Diyer min wê çandê bigihîn. Lê em kesên ku ne Efrînî bin jî li wê çandê wê parêze. Ê esas çi ye? Bingehe ev e, çînerê me ev e, materyalê me ev in, me tev amade kirine, em ê li ser vê esasê bixebitin. Û kesê ku gudar bike ew ê xwe tê de bibîne. Taybetî Efrînî wê zêdetir xwe tê de bibînin û kesê dî jî wê Efrînê ji nêz de nas bikin. Piranî bajarê Kurdî hebû rastî jî te diçû te digot Efrînê digot ma xwestim miletê me yê Soran berî vê bi deh 15 sala ma digot Efrîn jî xerçê Kurdistan in. Erê erê. Erê piştî tevgera azadiyê û şoreşê û bi hezaran cangoriyên azadiyê çêbûn hat guhartin. Ew dirin hatiye guhartin em dixwazin hîn çi bikin? Yani hîn rû tiştekî berçav bidin. Ena Efrînî ev in. Rastiya me ev e, çanda me ev e. Biçûk bûyî. Dinya jî biçûk bûye. Erê. Di warê çapê de tiştek heye? Çap. Tiştekî li ber dest. Stran heye. Stran heye. Em wek klîp klîp e stran heye. Malbat jî hevjîna min stranbêje gelek klîpê wê navdar e. Tu jê çê dike klîpa? Ez jê çê dikim. Keşka min heye Firîşte. Na her yekî wan stranê wan me amade kiriye me şandiye Swêd li wir ser dixebitin û hevvarekî me li vir derê heye stûdyo nû vekiriye ji malbata Aştî ye. Wana jî piranî hunermend in. Gîvara Aştî. Em bi hev re dixwazin van her du bi rengekî nû yani biçîkekî wir rengekî nûjen bidin. Em ji rengê wê klasîk hinekî derkevin. Yek ê Firîşte ye, yek jî ê dayika Firîşte ye. Ev li ber destê me ye û ev belgefilm jî nav projeyê li pîşa me ye. Ê te tiştek ê te li vê navberê ê te nema tiştek. Ez ji wan re çê dikim. Ez ji wan re çê dikim. Erê. Ji xwe dibêjin dibêjin te ka ê te çi ye? Ev pirsê te rastî jî gelek ji min pirs kiriye. Ka ê te çi ye? Me dibêm ez ji bo wan dikim. Wexta ku ew vê berhemê bi dengekî xweş, bi nivîsekî baş belav dibe, Ez xwe tê de dibînim. Ez dibêjim ez wek Efrînî dibêjim ez xwe vedinim. Ez dibêjim ev berhemê min a. Ez tê de xebitîme, min tê de kar kiriye. Ew Em hewl didin hinek tiştê xwe dî komî ser hev bikin. Yani ew mesele mero dûrî peyvê naxîne. Mesela teknîkê. Dike. Û car carna dike mirov dûrî dixîne. Erê mirov dûrî dixîne. Di hinekî di yani Cihêwazî dunyak dîtirê dixirocirê do qerebalixê do. Belê. Em hewl didin hûn bi heva girê din hinekî bi heva girê din. Helbestê ez datînim. Firîşte bi awaz dike, jî dakiya firîşte bi awaz dike. Yani ew bi awaz dikin. Yani ew em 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 dilê xwe wilo xweş dikin. Em dibêjin em ji peyvê dûr neketine. Em em xwe nêzîkê bikin. Ya sîdî em tiştek wilo bikin. Kêf xweş bû. Gelekî spas ji bo hatina te. Bi rastî jî ez pê nehesiyam. Çendîn em bibêjin em dibên li xwe mikur hatin. Hûn dibêjin? Em dibên. Halatê yanî hinekî gelek cara dikarin êşbar bin û bi. Bi taybetî di warê erdnîgarî û cografyayê bîranîn û bîrdank û bêrîkirin. Lê dîsa jî spas û spas ji bo we jî guhdarîkirin û temaşekirina we bîner û temaşevanên hêja. Bi navê xwe, bi navê ekîba bernameya Lavijên Rojavayê û mêvanê xwe Mamoste Zekeriya Efrîn. Spasiyeke pir germ bi hêviya ku carek din em dîsa bi xêr û silametî hevdu bibînin.